Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser hişyarkirina xelkê Rojavayê Kurdistanê ku weke çalakiyekê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê pê rabû, ez berê xwe dime cem birêz Neş'et Zaza endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Neş'et dembaş, gelo xelkê Rojavayê Kurdistanê xwe çawa diparêzê, astê hişyarkirina di nav wa de heta çi astekî ye? Ew çalakiya hûn pê rabû bi çi rengî hate encamdan û çawa hûn gel UNICEF rêkeftin heta ku hûn vê çalakiyê encam bide? Silav û rêz bo we û hemî temaşevanên hêja. Bi heqîqet li ser daxuyaniya Encûmena Niştîmanî Kurd a ku derxist bo hişyarkirina xelkê û herwiha xweparastin ji vê nexweşiya anakê, herwiha daxuyaniyê ku îro roj ji tenduristiyê navcîhanî ku derdikevin û li ser me vê metirsiya ku îro çêbûwa û ev nexweşiya ku îro li nav xelkekê peyde bûwa. Bo wê jî me hez kir wekî Encûmena Niştîmanî Kurd xwecehiya Tirbespiyê her wiha wekî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye alîkarî pê re, me xwest em li nav xelkê xwe hişmendiyekê çêbikin, ew hişmendiya hanekê jî girêdayî be bi vê nexweşiya ku îro roj li cîhanê timamî vedaye, metirsiyê ku ji vê nexweşiya anakê çêdibin, metirsiya wê neke li ser jiyana xelkê bi çi rengî ye, heta kîjan astê mirov dikare bi xwe biparêzî û ev ye erkekî me ye ne tenê we gotî îro roj meseleyên siyasî mirov pê re dibê, meseleyên siyasî girêdayî ne bi hebûna miletê te ve. Bo wê jî me hez kir ku em vî karê hanekê kirin. Kar jî girêdayî bû bi ser sê beşa ve. Beşek jê girêdayî bû broşûrekê çawa xelk dikare bê xwe biparêzî, a dî jî we gotî lapik çawa we gotî xelk çi bi kar bîn û her wiha ew kemama hanekê me parastin we gotî ji bo mesela Rezasiya ku derdikevî. Bo wê jî ev karê hanekê bû, ser wê asta hanekê ew karê hanekê bû, karekî baş bû, me dît pal bi rastî jî di hundirê sûkê de baş bû, lê xwedîbûnek hebû, xelkê me me xwest we gotî bi heqet xwe biparêzê, yanî matursîk cedî heye, xemsarîk jî li hemberî wê nake heye, ew xemsariya hanekê jî. Girêdayî bi hişmendiya xelkê ve ya jî girêdayî bi jiyana rojava ve ya ku xelk îro roj li vê herêmê dike. Bo wê jî me hest kir ku ev ev sersariya ku hey hinekî bi şûn bikeve û bi ceddî mirov li ser vî karê ha vê nexweşiya hanakê bisekine. Baş e birêz Neşet, erkê aliyên peywendîdar gelo bi erkê xwe rabûn li hember rûbirûbûna belavbûna vê vîrusê herwiha Pizîşkên Rojavayê Kurdistanê ew bi çi erkê dirabin û herwiha rêxistinên tenduristiyê ku li wê derê hene di wî astî de ne ku bikaribin xelkê hoşyar bikin û rêgiriyê li belavbûna korona bikin? Heqîqet hin gav têne avêtin. Ew gavê hinekê tevî lawazbûna wan, tevî zeîfbûna wan e kêm dibêjin gavnî gelek kêm in. Em tev jî dizanî îro roj herême herêmê me îro ku em tê ve derbas bin herêmê Cezîrê taybet herêmên ku îro roj Kurdistana Sûriyê ku em bi nav dikin di hundirê Sûriyê de em zanin Sûriye di rewşeke awarte de derbas dibe. Bo wê jî ew rewşa hana gel ser herêmê me rola wê heye ya jî vedanek heye. Kar gelekî lawaz e lê îmkanatê ku di nav destên xelkê me de, di nav destên pizîşka de ya jî wek gotî mesela desteya tenduristiyê ev in. Zêdeyî vana ti îmkanatê zêdeyî vê nake nîn. Ew îmkanatê haneke zeîf in ji ber rewşa siyasî ya ku îro roj li Sûriye bi giştî dibe dê û her wiha jî wek gotî herêmê me dibe dê. Lê mirov dikare jî ji vê mesela hanakê yanî ev nexweşiya hanakê tevî Tu çiqa jî ew em bêjin tîmê tenduristiyê jêhatî jî bin, heta niha dermanekî cedî ya jî feal bi nisbet ji vê nexweşiyê re derneketiye. Dermanê herî sereke bo vê nexweşiyê xweparastina mirovayetiyê, xweparastina kesayetiyê ji vê nexweşiyê hana. Baştirîn derman, bêhtirîn derman, zûtirîn derman ev e heta dikaribê xwe biparêzê, herêma xwe biparêzê. Hinekî we gotî tu xweragir bê, tu bi kêmayî xwe dûrî meseleyê tecemûata bikevî ev e. Bo wê jî em dibêjin rast e gavî tê navêtin ew gavê hemekê li hemberî kêm in lê ya baştirîn ew e ku xelkê me xwe biparêzî. Baş e mamoste Neşet zê vê derfetê bixwazim weke dibêjin biçime ser hinekî aliyê siyasî ji dema ku behsa korona hatî kirin û metirsiyayê belav bûwe Ew mijara herî giring ya li cem xelkê Rojavaya Kurdistanê ku nêzîkbûn bû. Gelo korona germî û tirs xiste nav xelkê de? Ji ber çi sarbûn kete navbera wê nêzîkê de? Gelo qonax in bê ango pêngav vê derbarê te hatine avêtin yan jî korona bandor li ser kiriye? Di baweriya me de bandora nexweşiyê bi taybet nebûye li ser wê mesela nêzîkbûnan aliyên siyasî ji dûr e lê bêhtirî wê nake. Hin gav gelek gelek hêdî têne avêtin. Bi heqîqetê me matirsî vê çîroka nake. Ne ku matirsî ji nêzîkbûna mala kurdî heye. Ne matirsî heye ku em vê carê bi heqîqet lêvegerekê çêbikin ya jî wek gotiye rêkeftinekê çêkin ew rêkeftina nake ceddî xelk û xaka me biparêze. Ne dîsa em bi lez bikin û ew leza nake bibe sedem ku îro roj dîsa ew reşa kevn li ser xelkê me rû bidin di Kurdistana Sûriyê de. Bo wê jî em ê gelekî ne bi lez bin, em ê gavê xwe bi diqet avêjin, gavê xwe hêdî hêdî bavêjin, ev gavê hanakê wekî car carna ereb dibêjin gav nîme dirûst bin. Em çawa dikaribin vê rêkeftina hanakê eger hat û bû wê rêkeftina hanakê bi xizmeta xelkê me û xaka me de. Hin diyalekt li vir li dera hanakê Çê dibin lê bi şeklekî gelekî gelekî hêdî hêdî. Ew diyalekta jî ne dîrekt in wekî cwer ne mubaşer in. Bi riya danûstandinê me bi Amerîkana re, Amerîkan danûstandinê me ke bi terefê dî re ne. Ara ji her du terefa we gotî tên, ew ara ê hanakê dîraset dibin. Ji bo gavên bê çawa we gotî werine avêtin, ser çi astê werine avêtin û em hemî jî dizanin gav çawa ne yanî em dikarin şirove jî bikin. Gava sereke bi nisbet ji me wekî Encûmena Niştîmanî Kurd re wekî partiyên siyasî û ê Encûmena Niştîmanî Kurd e helwesta siyasî ye. Helwesta siyasî xwesteka me wekî miletê Kurd hundirê Sûriyê de bi çi rengî bê. Xwesteka me wek gotî mewqifê me, helwesta me li hemberî rejîmê bi çi rengî bê. Helwesta me hemberî dewletên derdor wek gotî ev dewr û berê me wê bi çi rengî bê. Helwesta me ji opozisyonê wê ji opozisyonê çawa bê. Dîtina me ji bo Sûriya pêşerojê efe ye. Helwesta siyasî girêdayî ye 5-6 xala ve her 5-6 xal jî giringî wa heye ku em ser bisekinin. Eger hat û bû tê nû ve herê gava dua. Gava dua li cem me meseleyên leşkerî ye. Leşkerekî got ava bike ew leşkerê ha nake wela awî nake bo xelk û xaka Kurdistanê bê. Eger ev gav hate Asisiya li cem me rêvebiriye, li cem me gelekî mesela wezîrekî me li vir bê, mudîrekî me li dera xwe bê, xelkekî me di nav îdarekê de bê, ne gelekî gelekî bi rastî li cem me muhim e bi qeder ma ku em dixwazin wê rêvebiriya hanakê nûjen bikin, em çawa dikaribin bixin xizmeta xelkê de, em bigihine hê hilbijartinî çêbin, ew hilbijartinê hanakê hingî bidê diyarkirin kî dikarê desthilatîka rasteqîne di vê herêma hanakê de bike we illa tiştên sereke û siruştî li cem me her du xalê sereke meseleyên siyasî ne û her wiha leşker. Baş e mamoste Neşet, dawîn pirs. Gelek alî dibêjin Vîrusa korona bi mijara siyasî ve jî hatiye girêdan û bêjin welat dijberiya hev pê dikin. Gelo heta çi radeyekê rast e di siyasetê de bi vîrusa şerê yektir were kirin û di encamê de xelk were kuştin bi va vîrusa? Rast e korona bi vî rengî ye yan ne? Di baweriya me de yanî heta niha negihaye wê asta hinekê mirov bêje. Yanî mesela korona tehwîleke nexweşîke cidî ye ew ya rastîk e. Metirsîk jê heye ew ya rastîk e. Lê halek siyasî di nav de heye em wekî şexs ez dibêjim di wê baweriyê de me jî yanî mesela siyasî ne dûrî wê neke. Şerekî nav cîhanî dibe ne li ser asta me wekî herêma Cezîrê ya jî wekî di Sûriye lê şerekî nav cîhanî bi vê mesela hinekê dibe ew şerê Yê ji bi ejindatin dî ve bahweriya me de yanî hinekî zêde li ser vê meselanakê çûn nexweşîke û nexweşiya haneke heye ne îro ye ewayê jî baş e lê çima aniha derketiye bi vî rengê ha bi vê ecêba ha bi vê daxuyaniyê ha bi vê sekna ya ya ku gotî îro mîdya dinyayê timam li ser sekinê ewaya bi xwe jî cihê stirsarê ne lê tevî wê jî em bêjin evaya nexweşîke cediyet hala siyasî Ham pê ve hate girêdan netîca zurûfê ku li ser erdê rû dan ne ku mesela em wan bêjin wele xelk pê şerê hev dike taybet we gotî ev e. Gelek spas ji bo birêz Neşet Zaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku dilgel min bûyî gelek spas.